Devera Semêlê devereka navdara çandinê û jîr û jiyara pitiriya xelkê vê deverê li ser çandinê û xwedankirina mar û malatiya ku ev sal nêzîkî 200,000 donemên dexl û danî li Sinûrê qeza Semêlê hatine çandin. Lê ev sal nehatina baranê wekû pêdivî dibit bite egerê laweziya çandinê û bi taybetiya dexl û danî ku bi vê çandê jî dê zerareka mezin bi çandinê û cotiya re jî kevit. حتما وقتی باران تاخیر بودی چکی دەڤەرامە گەلە جەمەیە گوتی احتیماداوی سەرەکی سەر بارانی ئەمە چ پرۆژێت ئافدانین ji ber hindê gîrovîna barana deverê giştî em ê bêjin dihokê bit yan Semêlê bitin kartîkirinek xirabil çandinê dikir. Baran şivî par û pêrar nehatiye. Baran yekê me heta vêgavê. Wala hinde barana hatî ihtimala de pêşîn bin vê merhelê. Wala heke ser taxîr bit caw xwedê zantin taxîr bide zerara û heke taxîr ji nebit îşilaya baş. Xwedê tesîra mezin dê felaha kevit. Erê wallah. Tesîreka mezin dê felaha kevit. Eger Xwedê kerem kir û baran hat înşallah dê felah jî pê zêde kin. Ji hejî gotinê heta demê dûzkirina vê raportê Sinûrê qeza Semêlê 44 milyon baran barî bûn ku parsal heta vî demî 152 milyon barî bûn. Rêveberê çandina Semêlê ew yekeş daxuya kirin ji ber ku çandinî dehatekê bihêze bû herêmê. Lewra pêdiviya hikûmetê hindek plan hebin ji bo salên metirsiyên hişka salî li ser. Şêrwan Xidir, Kursat News, Sinûrê qeza Semêl.